Agirekî mezin heye. Ji Rojava bigire heya Rojhelatê Kurdistanê li kêleka me, li ser welatê me, li derdorê me wek agirên dojehê me heye. Bi dehsalan e, herî dawî sedsal e li derdor welatên me me gelek êş kêşa, me gelek zorî zehmetî kêşa. Zorî zehmetiya herî giran Colemêrg kişand, Serhed kişand. Lê em gihiştine cihekî, em gihiştine qonaxekî ji ber ku me do jî bi çavê xwe dî. Bi rêbertiya Rêberê Rêberan, Rêber Ocalan re. Bi rêbertiya Rêber Ocalan re gelê Rojava ji şerekî dijwar û giran xilas bû. Bi tekoşîn û berxwedana egîdên gelên Kurdan, gelên Kurdistanê, Rojava ji dijwariyekî mezin xelas bû. Lê niha li hemberî me, li kêleka me li Îranê şerekî giran diqewime. Îsraîl û Amerîka dixwazin me bi kêşênin nava vê şerê dijwar û giran. Dê sekna gelê Kurd, sekna tekoşîna gelê Kurd ev e heye. Tekoşîna gelê Kurd tekoşîna azadiyê ye, ya mirovahiyê ye, ya wekheviyê ye. Tu carî tekoşîna gelê Kurd nebûye amûrên, nebûye destên, nebûye şivên dagirkeran û desthilatdaran. Lê gelên Kurd ji Rojavayê Kurdistanê bigire heta Bakurê Kurdistanê, ji Başûrê Kurdistanê bigire heya Rojhelatê Kurdistanê li hemberî desthilatdaran, li hemberî zilimkaran serî jî netewandiye û natewîne jî. Em zanin ev bi tekoşîn, ev berxwedan, ev xwedî nirx û bi rûmet bi saya egîd û cangoriyên gelên Kurd û gelên Kurdistanê heye. Civakekî, miletekî ku ji bo azadiya wî, ji bo pêşeroja wî heger fedaî û fedakarî wîn hebin, egîd û cangoriyê wîn hebin, ew milet tu car bindest namîne. Ew milet, ew gel tu car di binê zilm û zordiyariyê de namîne. Înca ji ber vê yekê em miletekî bi rûmet in û bi şens in. Ji ber ku egîd û cangoriyê tekoşîna azadiya Kurdistan bi bedelên giranbiha vê tekoşînê anîtin vê merhelê. Em li ser riya wan, li ser heqîqeta wan, li ser rê û şopa wan heta azadiyê, heta serkeftinê em ê vê tekoşîna xwe bi dewam bikin.